ora xwe cilo bergên xwe yên kevin lêbelê berçavkên wana yên modern hemû dinya wana bi viyavayê nas dikin Mr. Kerkük ango em bêjin Mirza Kerkük dinya bi van navan wana nas dikin na weke modeyekê jî dixwazin bala insanan bikişînin li ser wê derê na ev xebertê serkiranî. Tevî cil û bergên modeyak kevin, berçavkên nûjen. Koma Mr. Kerkük bilxwekirina ciyawaz hemû balê dikişînin ser xwe. Arman Cawancî hem çakkirina îmaja bajêr hem jî bêhissîneke di nav pêşeroj û paşerojê de ye. Ji ber ku hemû cil û bergên li xwe dikin ji modeya kevinin. Ciwan hemû jî ji Kerkûkê ne. Kurd, Ereb û Tirkmen bi hev re ne û bi hêza hevalbendiya xwe film jî çê dikin. Bo ew ciwanî gencî Kerkûk bi hemû cîhan binasînin. Ême grûpekîn bê ferq û ciyawazî hîç ştêk li nêwanmaniyan ye Kurd, Ereb, Tirkman, ciwanî gencanî şarî Kerkûk pêşan hemû cîhan derîn. Ciwan niha dixwazin Îstanbolê jî qeydên fîlma xwe bidomînin.